Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamên Xweda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatû vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê ku peyrêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevane gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Û tev de bi xêr hatin ser çavar hatin gelî temaşevan ehlen ve sehlen. Û van hevalê me temaşevanê me ku selam dane em ji war dibê ve aleykum selam rahmetullahi ve berekat. Baş Xwedê ji we razî be hûn jî baş bin. Ka ji hevalê xwe re bişênin gelê temaşevana. Teliya xwe jî li ser ekrana telefonê bixin. Temaşevanê me kêm in. Bila zêde bin. Ka ji hevalê xwe re bişênin gelê temaşevana. Weşanê parve bikin. Tamam. Açan ayet bêjin. Ya Allah. Gelê temaşevana ayetê Qur'ana pîroz tişta ku Rebbê alemê gotî û pêxemberê wî dawî Muhammed aleyhissalatu vesselam ji me re gotî dibê ku em hemû bê qeyd û şert bê qeyd û bê şert dibê ku em qebûl bikin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Amanê dilbirîn aleyküm selam. Ser çavale. Tişta ku Allah Teala gotî gava em qebûl nekin bê qeyd û şert îmana me çênabe. Tişta ku Allah Teala Tişta ku Allah Teala gotî Gava em qebûl nekin bê qeyd û şert îmana me çênabe. Tişta ku Allah Teala gotiye helal yanî serbest. Gava em qebûl nekin bê qeyd û şert îmana me çênabe. Tişta ku Allah Teala gotiye helal yanî serbest. Bê Allah Teala çi helal kir yanî çi serbest kiriye dibê ku du şert îmana me çênabe. Tişta ku Allah Teala gotiye helal yanî serbest. Bê Allah Teala çi helal kir yanî çi serbest kiriye dibê ku em wê bi serbestî qebûl bikin. Û tiştê ku Allah Teala gotiye haram. Mane haram yanî yasaq. Ev tiştê yanî harama yanî yasaqa. Allah Teala gotiye neke. Tişta ku Allah û Resulê wî gotibê bike, divê ku em bikin. Tiştê ku gotî neke, divê ku em xwe jê dûr bikin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hevalê Bekê Qirtmînî. Tişta helal em bi helalî qebûl bikin. Helal mana serbest. Ev tişt yani helal yani serbest. Tişta haram yani yasak. Divê ku tiştê haram jî em bi haramî qebûl bikin. Divê na wala çima ev tiştê henê harama. Divê ku ne haram bana, bila serbest bana. Tu îtîrazê lê bikê tu bûyî kafir. Yani tu bûyî înkarcî. Kafir mana înkar. Yani îmana bi Allah Teala şertê wê çi ye? Tu dibê îmana min bi Allah Teala heye. Baweriya min bi Allah Teala heye. Hema wilo hebûna wî tenê tu qebûl bikê ew îman çênabe. Baweriya bi Allah Teala ev e, tişta ku Allah Teala gotî tu qebûl bikê. Tu Allah Teala li virê nequlbênî. Haşa. Mesela Allah Teala tiştek gotiye, tu bê nawele ne wilo ye. Tişta ku Allah Teala jê re gotibê reş. Tu bê tu bê nawele ne reş e, spî ya, zer e. Mesela batil Allah Teala li virê diqulbênî. Allah dibê reş e, tu dibê nawele spî ye. Tişta ku Allah Teala bê spî, tu bê nawele reş e. Ema tu bûyî kafir. Yani Allah Teala dibê e entum a'lem emillahu. Ma hûn çêtir zanî yan Allah Teala çêtir zanî. Yani Allah Teala dibê ev tiştê henê reş e, ev tiştê henê pîs e, tu dibê nawele baş e. Naxwe Allah Teala nizanê tu zanî. Ya va naxwe tu bûyî kafir. Allah Teala gotiye ev tiştê henê ne baş e, tu dibê nawele baş e. Ya va te Allah Teala te li virê qulban. Tu bûyî kafir. Ena xwe îmaneta bi Allah Teala nîne. Kurdê Munzirî aleyküm selam. Ser çavar hatî. Yani tu gotina Allah Teala tu qebûl nekî, evana xwe baweriyeta bi Allah Teala nîne. Heke baweriyeta bi Allah Teala heba ne tiştê ku gotî dibe ku tu hemû bê qeyd û şert, qeydsiz şertsiz tu qebûl bikî. Ê Allah Teala dibêjî filan kes pêxemberê min e. Dibe pêxemberekî min bi navê Îsa pêxember heye. Dibe na wela ez Îsa qebûl nakim. Ava tu wî kafir. Dibe pêxemberê min î dawiyê Muhammed e. Dibe na wela Muhammed ne pêxember e. Yan pêxember e lê ne pêxemberê dawiyê ye. Piştî Muhammed li wê pêxember ne dî werin. Ama dîsa tu wî kafir. Mêze Muhammed pêxember e lê ne pêxemberê dawiyê ye. Dîsa te Allah Teala li birê qulban. Allah Teala dibê Muhammedun Resulullah ve xatemen nebiyyin. Muhammed Resulê Allah Teala ya û xilaseka dawiya pêxembera ya. Dibê nawala Muhammed ne pêxemberê dawiyê ya. Ava dîsa te bûyî kafir. Ê Allah dibê pêxemberê min î dawiyê ez piştî Muhammed re pêxember nema dişênim. Tu dibê nawala piştî Muhammed re wê pêxember ne dijî werin. Ya va te Allah Teala tu li virrê dixwe bênê ava naxwe tu bûyî kafir. Fêm bû? Êdî gon vê gotina kafirî dibêjin li zora hineka tê. Dê ma tu çima ji kafira re dibê kafir? Bila li zora wa herê. Bila serê xwe li dîwara bidin. Bila bibeecin, bila biteqin. Ê ewe kafir in mana xwe çi ne? Kesê ku dînê İslamê dîn qebûl neke, ji xeyrî İslamê xwe bi dînekî dî bigire ew kafir e. Cihê kafira jî ceheneme ye. Kesê ku bê na wele kafir jî wê çine cenetê. Ê Allah Teala dibê ez kafira nakime cenetê de. Allah dibê ez kafira nakime cenetê de tu bê na wele kafirê çine cenetê. Ya vate Allah li virê qulban tu jî bûyî kafir. Tu bê wele kafira qencin. Ê Allah Teala gotiye kafira pîsin tu bê na wele kafira qencin. Ê ava tu jî tu bûyî kafir. Tu Allah li virê qulban. Mesela va tişta hê jî dêna milê ku zafê insana wilo vêya qebûl nakin. Heta tu vê qebûl neke tu jî kafirî. Heta tu qebûl neke tu jî kafirî. Cana Alo dîsa ji milet dibihîsin ya dibê dînê wî ji min re ne muhîm e ya muhîm însanetî bê. Bila însan bê çi dîn bê min ne tijê de. Ev gotina te xelet e. Haşa naxwe Allah Teala dîn li boşê şandiye. Dînê xwe İslamê li boşê şandiye. Nawala dîn muhîm in ama ne hemû dîn. Ferqa dîna jî ev heye. Du dîn, di dinyayê de du dîne tenê hene. Du du. Yek du du. Sê, çar, pênc, şeş, sed, du sed, sê sed, hezar, du hezar dîn nînin. Di dinyayê de du dîne tenê hene. Yek İslam, du du kafirtî, kufr. Got ne İslam bê, bû kufr. Bû dînê beşerî. Dînê Allah heye got İslam e û dînê beşerî heye got insan ji xwe re çêkiriye. Di dinyayê de du dîne tenê hene. İslam heye dînê Allah Teala ji hemû pêxemberan re yekî tenê şanê got İslam e. Û dînê beşerî yê ku însana ji xwe re çêkiriye. Êdî navê wî Filahtî bê, Yehûdîtî bê, Êzîdî bê, Mecûsî bê, Bûdîst bê, Kemalîst bê, Apoîst bê, Layîqliq bê, Demokrat bê, Komûnîst bê, Sosyalîst bê, Bûdîst bê, Şîntoîzm bê, Konfîçîîzm bê. Me ne tiştî de. İslam dînê Allah Teala û kufr dînê beşerî. Belê. Gelê temaşevane ka weşanê parva bikin ji hevalê xwe re bişênin. Ka yek do ke na saetana Ji me re kamera şend bana. Ji bo ku avanê dî jî heval pê bihesin. Hevalê Dilbirîn tu misehî divê were û hevalê Begê Qirtmînê jî li va da bê Kurdê Munzirî evan hema kî jî kamerayê bişêne ser çava yanî min got ê Ah ava Dilbirîn û Seyda selam aleykum ji te re ji mêvanê te re. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Ne ji razî bî. Seydayê Mizûrî min jî bigire weşanê kekê Begê Qertmînî. Seydayê Mizûrî min got vare bê kerem ke were ser deng. Heval Gotiye mîkrofona xwe dûr ke. An dengê minî çi ye gotiye mîkrofonê dûr ke dengê minî. Dengê te xweş te Seyda. Heval û tev de bixêr hatin. Ji kerema xwe re weşanê parve bikin û tilav xwe lêxin. Seyda ti kerem ke te ayetê xwe berdewam bike. Em ê de çend pirsa bikin. Em Mesela ev gotin zaf xelet e. Dibê dînî ji min re ne muhîm e. Ya muhîm însan bê. Bila însan bê min ne ti ji dînê wî ye. Misliman bê, fillah bê, yehûdî bê, êzîdî bê bila însan bê. Yanî haşa însaniyetiyê Dikine alternatîf ji îslamê re. Yaw ku însaniyetî weke ku xelk dibêje heger baş bê bi tenê bes vana ê Allah Teala nexwe çima dînê xwe îslamê dişênê? Na. Însaniyetî bê îslamê çênabê. Kesê ku îslam pê re nebe însaniyeta wî nîne. Weke heywana ye. Hîç ferqa wî û heywanê nîne. Tamam dibe ku yekî kafir. Peki seyda yani, seyda insanê yani, belê ew insanê kafir dibe ku yekî insanê belê. Mesela dibe ku yekî kafir bê lê virra neke. Yani te nexapênê te herê dikana wî malê sixte nefroşê te zirara te neke gava tu pê hewce bûyî ihtiyaca te pêk bênê avekê xwarinekê bidê te rêk kêşanî te bikê dibê lê belê ev exlaq dîsa exlaqê îslamî ne yanî belê kerem kim. Min ew got bana seyda însanekî go meselan yekî go kafir bê ya da ji xeyna yek xeyrî muslîm bê gelekî qence yanî başîkê dikê ji yekî misilman baştir gelo seyda ew ê çawa bî? Ev hereketa mesela niha ya ez ê niha ez ê nava bajêr im. Ez ber ez çûme ber dikaneyekî Misliman min got ma filan dever ku dê ka şanî min bika. Wilo xweşik serê xwe bi min êşand. Min got ma filan dever li ku dirê ya? Ha got bûr ve ye. Got ha li rûya lî ve here. Yan ji binî serê xwe got nizanim. Serê xwe min êşand. Û yekî kafir min got ma filan devere ku dire ew ê kafir Divê gorê şanî min bikê. Heta mire werê. Bê belkî ez dernexim êdî bi min bi xwe re werê. Yan min ereba xwe siwar bikê min bi erebê bê bisekina. Bê ez ê te bi erebê bime wê dirê. Û bi ser de jî bê wele vêga tî birçî min bê li quntê jî. Û bi ser de jî bê wele ka heqriya te nîn ez ê perena jî dime te. Ev ê kafir divê ku va hereketa bikê. Mesela ev ê Misliman min jê pirsî min got Mariya filan deverê ku dire? Şanî min nekir. Ev ê kafir rê şanî min kir, ez bi ereba xwe birim, pere da min, xwarin da min, cil da min. Ev hereketa wî ev dîsa hereketeke îslamî ye. Lê belê bi vê tenê bi vê kirinê tenê û bi vê û yê ji vê mestir jî got bikê bi vê tenê naçê cenetê. Yani got bê wela ev ya yê wî bê cenetê ne heta got dînê wî îslamê dîn qebûl neke pêxemberê wî kitaba wî qebûl neke bawerî bala teala newênê ev naçê cenetê. Peki Seyda. Seyda ji te şekir sekinê pekî Seyda Seydayê min zurûmî tu bi xêr hatî hevalên bi xêr Selam hatî Xwedê aleykum. qertî tu jî bi xêr hatî Aleyküm Seyda selam ve aleykum rahmetullah. selam Seyda pekî ev kesekî ku te dît ji xwe Xwedê Teala cem Xwedê Teala qencî başî hûnda nabe asmî tu bi xêr hatî pekî Seyda însanekî ku yekî ku xeyrî muslîm bê em ê bi di em ê bi yekî musliman û yekî xeyrî muslîma ê xeyrî muslîm gelekî xêr kine û qasî qencî kiriyekî Got Xwedê Teala roja qiyametê teraziya deynê ya wî kesê xeyrî muslîm teraziyayî bilind tê. Ew ê dî ew ê musilman te dît nebaşî kirina yanî teraziyayî nakê mêzînayî nakê da dikeve xwarê. Bila xilas kî bila xilas bikî. Ez ez cevabî bidem Seyda ama ama gişt da ama cevaba hemiyê bidem. Seyday Dilbirîn yek tê şehîd e, şehîd dîne roja qiyametê, misilman e, şehîd e, Rebbil Alemîn dibêjî evî ser pirçê, ser difnê bi rakêşine cehenemê dibêjî xelkî gotî da bêjin çendê mêr e, heqê xwe te welgirtiye li dinyayê. Êkî tînî kele sadeqe û xêr û xêrat kirîne dibêjtê ser wecîb rakêşine cehenemê, xelkî da bêjin çend çendê merd e û yê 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 merd e, xelkî heqê te daye te. Alimekî tînin dibêjin xelk dabêjî ser difnê dibene cehenemê dibêjin xelkî gotiye çendê şereza ye û çendê aqilmend e. Bêje tu ji kafira re çi dibêjî? Ev misilman in hind başiya û qenciya dikin Xwedê jê qebûl nake. Bêje tu çi ji kafira re dibêjî? Belê. Dilbirîn te got wê kêlomêzîna wî û yê kafir mes av qencî kirine û alîkarî kiriye wê kêlomêzînê jê re dê na. Allah Teala dibê ji xwe ji vayê kafir re Em mîzanê nadênin. Mîzan nîne Seyda la îlahe îllallah. Mîzan nîne. Nebê mîzan nîne Muhammed Resulullah. Erê go meftehat te yanî ya ewil îmanê la îlahe îllallah Muhammed Resulullah go tu nebê. Ji xwe nehewcê li qencî û neqenciyê te mêzênin. Ji xwe însanê kafir dîrek min Cehenemiye. Seyda şayet bi şekir sekinê em daz vê pirsa xwe ji bîr nekim Seydayê Mizûrî min ji vê de ye. Seyda ew ayeta ku dibêjê Ji xwe dibê mesela însanekî ku însankî xilas kê weke ku dinya hemû xilas kiriya. Di vir de seyda mesela dibê însan ferq nake çi kes bê. Em li ser vê ayetê çawa em ê fêm bikin seydayê Mizûrîm yan seydayê Mela Abdullah? Tamam tu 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 însanek ji kuştinê xilas kiribe weke te însan hemû ji kuştinê xilas kirina. Mana wê ne ew e ku îdî Îmandar, îmandar, îmandar. Mana wê ne ew e ku roja qiyametê tê cennetê bibînê, tê herê cennetê. Ya Allah Teala di sed ayetê dî de bi hezar ayetê dinê de gotiye kî kafir wê hene cehennemê. Kafir cennet ji wan re nîne. Ev qenciyê ku kirina li dinyayê Allah Teala wê heqê wa bidiyê de. Li dinyayê heqê wê qenciya ku kirî, alîkarî, xizmeta ku kirî wê Allah Teala li dinyayê bidî da, lê roja qiyametê tiştek jê re nîne. Yanî ev wilo ye. Seyday Dilbirîn ema serkê. Wekî dî mesela neqenciya tu vê em ê wî kafirî ti neqencî nekiriya. Neqencî çi yanî xelk zulm li wan nekiriya, diziya wan nekiriya, bêbextî li wan nekirina, Malê wî jê nestandiya, kes nekuştiya. Erê ev neqencî nekine, lê neqenciya ji va qasa meztir ku kafirtî kiriya. Kafirtî sûcê herî giran e. Mesela neqencî nekiriya. Mesela neqencî tamam bi min nekiriya. Ama neqencî bi Rabbê xwe kiriye ku Allah Teala ya. Mesela zerar nedaye min. Neqencî bi min nekiriye, li buhara min sûcek nekiriye. Diziya min nekiriye, bêbextî li min nekiriye, vir li min nekiriye, malê sixte nedaye min, ez nexapandima. Ama soza bi Allah Teala re naniye cih. Neqenciya mezin bi Rabbê xwe kiriye ku çi ye ku înkara kitaba wî kê. Cînayeta mezin çi ye? Cînayeta mezin Şirk e. ne kuştina însana ye. Cînayeta mezin, sûcê mezin, qetla mezin got tu heqê Allah Teala tu tu bin pê bikê û tu qebûl nekê ji vê ma ma ji vê Belkî xerabiyê Seyda mezin ez ê nahê. belê Seyda pirseka pirsek di vir de heye Seydayê Mizûrîmî an Seydayê Mela Abdullah neqebêna kafir û yekî mişrik de ferq heye Seyda di vir de? Na eynî ya. Vêga muşrik jî kafir a. Ji xwe muşrik kafir in. Seyda Êdî Abdullah ferqa ez ez birayê xwe muşrik jî Seyda kafir in. Abdullah. Seyda ev qenciyê dinyayê da ev başiyê dinyayê da gişta tu bikey bikeyet mîzaniyê da bes la ilahe illallah Muhammed Resulullah bikeyet mîzaniyê da ew girantir e ji va qencî û ew ê dinyayê xwe. Belê. Aynî wisa ye. Evê Musliman kêl û mêzîna wî heme la ilahe illallah tenê la ilahe illallah yanî got dînê wî İslamê dîn mana la ilahe illallah ne got heme wile bi devê xwe weke papaxanekî bê la ilahe illallah. Mana la ilahe illallah yanî ji Allah pê ve ez tu îlah qebûl nakim tu dînekî ji dînê İslamê pê ve dîn qebûl nakim û ez Muhammed pêxember qebûl dikim mana wê ev e. Haydî xetane wî hebin, neqencîne wî hebin. Dîsa jî ev li ber kufrê ne ti tişt e. Yani Seyda dibêje, weke niha dibêje Quran dêjîtin eger dinya xirya we bêt hink îftîda biken yanî biden biden îftîdayê biken hewena li hewena borîtin dinya xir giş dinyayê hink fîda bikene xêra gunehêt xwe Rebbil Alemîn li hewena borî gelî muşrika. Belê. Belê. Ya wana halo bifikire tu dewletekê de yî. Mesela tu dewletekê de yî. Tu dewletekê de yî tu hezar carî jî tu trafîk quralê îhlal bikî. Hezar carî jî tu li qirmizî çizgî çê navê lampa sor tu tu nesekinî jî. Tu radarê radarê tu derbas jî bikî. Ez ji te re bêjim te vergiya xwe jî nedabê. Ez ji te re bêjim yanî te vergî jî nedabê û te çi jî kiribê Ev cez te ceyr heqê ceyranê nedaye te heqê nizam çi nedaye û te nedaye û nedaye fatureyê xwe te nerazandina heta te ceyrana xwe qaçax kiriya û te werhasil te çi jî kiribê ev sûc li cem dewletê ne bi qasî sûcê teroriyê ye. Te dî dewlet terorekê deynê dibê ev orguta he teror e. Tu li ber min rabê û tu bêjî bê ez ê dewleta te bidime erdê, sûcê giran ew e ku tu bi wê dewletê re tu şer bikî, tu bê ez ê dewletê bidime erdê. Ev sûcê din ê, yê trafîqê, yê vergiyê, yê vir û yê dera din ê, ev jî sûc in. Dewletê van jî ceza bidê ta. Lê heta belkî efû jî bike. Qaçaxçîtiya te û deynê te yê vergiyê belkî efû jî bike. Lê sûcê teroriyê Sûcê herî giran e li cem wê dewletê û cezayê wî jî herî giran e heta kuştina. Hîdî li cem Allah Teala jî. Tamam Allah Teala gotiye diziyê jî neke, zinayê jî neke, qetilê jî neke, eraqê jî nebexwe, bêbextiya jî neke, îftîra jî neke. Ev jî guneh in. Tamam ev jî sûc e guneh e. Lê sûcê herî giran kafirtî ye. Tu kîtaba wî kulliyen tu înkar bikî, tu bes vê kîtabê qebûl nakim, vî dînî qebûl nakim, ava tu bûyî teror. Yanî li buara Allah Teala te sûcê teroriyê kir. Yanî tu bûyî kafir. Yanî dibê vî kafirê henê dibê tu neqencî nekiriye. Çilo neqencî nekiriye? Sûcê herî giran buara Allah Teala kiriye. Got kîtaba wî, anayasa wî qebûl nake. Îro di dewletekê de, li hemû dewletan, hemû dewletê dinyayê sûcê herî giran got li ber anayasa wê rabê. Dibe ez ê vê anayasayê înqîlabê lê bikim, dewrimê lê bikim, darbê lê bikim, darba. Tê bi eskerî darba û nizam çîk darba. Sûcê herî giran darbe ye. Dibe ez ê vê anayasayê darbe lê bikim, anayasake dî bênim. Ez ê vê hikûmetê devirmîş bikim, hikûmeteke dî bênim. Ev sûcê herî giran e di hemû dewleta de. Îro kafir jî kafir jî ez bêxilas kim kafir jî darbê li qanûna Allah Teala dikin. Darba. Mesela dewletê ji xwe re dewletê çi kir? Got wela 15 Temmuzê de nizam çi Fethullah Gulen darbe li me kiriye. Ya û heta niha hûn yek bûn, hûn peve bûn. Û menfieta we lev nehat, hûn pev ketin. Nizam çi çilo çêbû. Her yekî ji xwe re dewletek orgutek kiriye terorê xwe çi dike sûcê herî giran e. Ya we dewleta jî we darbe li anayasa Allah Teala hûn dikin hûn jî teror in. Hûn jî li buara Allah Teala hûn teror in. Îdî em ê bê kafir. Îdî di zimanê İslamê de tê gotin kafir. Ya ji terorîzmiyê ji kafirtiyê sûc meztir nîne. Êdî behsa kafirtiya wî nake, behsa sûcê wî giran nake. Divê wala xwarin daye, cil daye, alîkarî evana hemû pûç in, dişewitin boş. Yani seyda di vir de begê qertînê pirsa kirî lê hema di vir de ser mesela kafira û muşrika me vegerin wê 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 qoniyê dîsa wê modî lê seyda kekê begê qertmînê pirsa kiriye dibê dibê gelo ma ser yekî go yekî go êrişî yani yekî go li herbê li dijî İslamê bike cezayê wî nake çi ya? Ser vê nake Xwedê Teala dibê çi an pêxember dibê çi? Derekat hene kekê dilbirî. Belê. İslamê re Belê de bû biştaliya bişekir sekina mesela halo ez ê mesela dûrî bi ser xwe ez ê bêjim ez ser vê. Ser vê platformê, ser sosyal medyayê ez êrişî Îslamê dikim. An ez devena dî êrişî dînê Misliman dikim, dînê Îslamê dikim, Quranê dikim. Ez şexsek im. Cezayê me çi ye Seyda li gorî li gorî Quranê û li gorî Însanê ku zimandirêjayiya Îslam Însanê ku zimandirêjayiya Îslamê bike Însanê ku zimandirêjayiya Îslamê bike û îftîra û bêbextiya li Îslamê bike berî însana ji riya Allah Teala bizîvirênê em ê ewil xweşkatî jê re bêjin. Em ê xweşkatî jê re bêjin. Hate rê hate rê nehate rê heqê wî kuştina. Kî misliman herê wî bikuje xêr jê tê û qetil jê nayê. Heqê wî kuştina. Ma Seyda insan çê dibe insanekî bikuje? Bê mehkeme Seyda na Seyda bê mehkeme bê qaziyê şer'î. Ana halê hazir dewleta İslamê nîne. Halê hazir dewleta İslamê nîne. Dewleta İslamê nîne. Qaziyê şer'î mesela Seyda. Ev mesele dibîte qetl û qatil û meqtûl Seyda. Muslimanek herê Muslimanek ji cem xwe herê bêje bê wella ev kafirê henê ziman dirêjayiya İslamê dike û berî insana ji riya Allah Teala zîvirêne heqê wî kuştina. Eger bê rêkê min bigirê neçê nehêlî ez nivêja bikem û nehêlî ez bisilmanetiya xwe û bê îtîraza min bike Seyda hingî wê çaxê ez û ew pev re şer bikeyn ez heqlî me û neheq e. Ema Seyda êk li wê re henê dibê jî Seyda dibê qaziyê şer'î hebî. Heta jin jî a niha jin jî nayêne kuştin dibê qaziyê şer'î hebî Seyda. Yanî qetil bi serê xwe gorî serê xwe. Niha mesela mesela bisekine. Mesela ana yek diziyê bike em wî ceza nakin. Yek diziyê bike tu destê wî jê nakê. Yek zinayê bike tu naçî wî nakujê. Tu wî ceza nakê. Yanî Muslimanekî Muslimanekî dizî kir tu nikarî destê wî jê kî. Muslimanekî zina kir tu nikarî wî ceza bikî. Em behsa ku yekî kafir neyartî û dijminayiyê bi Îslamê re dike, zimandirêjayiya Îslamê dike, heqê wî kuştin e. Em ê ewil jê re bêjin. Gereke gereke hakimê şer'î hebî. Gereke hakimê şer'î hebî. Na na. Seyda ev tişte Seyda Seyda bila zimandirêjayiya Îslamê hakimê şerîetê nîne. Na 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 di vir de neşe. Seyda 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 divêtin divêt qazî hikmî bidetin. Çunkî gelek genc di vê rê de hene Seyda goyê xwe didene me. Kuştin Seyda Bila bê. Na na Seyda Seyda bê qazî. Ê qaziyê İslamê nîne. Ê nîne Seyda şikiyat heye. Ji şikiyatê pêve ew nikarî tiştekê dî bike. Îla qazî gereke. Xwedê Muslimanê ku herî wî bikuje ji wî Muslimanê qet ew Musliman pê xwe naxêr dibê û qetil jê nayê. Seyda Tzanî em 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 bi Surmanî genc vêrê de hene ew vêrê de hene. Seyda ana yekî Quran sot. Ya de kab ez xilas kim. Kab sekin ez xilas kim. Bise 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 bise. Bise bise. Ya dev ji İslamê û kafirtiyê birda. Niha normal partiyê siyasî. Got dev bavêje serokî wî partiyê. Ez ê niha deva bêjime PKK. Ez ê deva bêjime dewletekê, partiyekê. Ez ê dev bavêjim û dev bavêjime de terefdarê wa partiyê ew naçê wî terefdarî dî nakujê. Belê. Çima ser partiya xwe ya siyasî xelkê dikujê? Seyda Mesela wî kuştinek ya bisek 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 bisek. Qatil û meqtul Seyda ew qatil û meqtul. Ya ka bisek. Ya wana ez ê deva bêjime ez ê deva bêjime partiya te ya siyasî serokê te. Û ez ê wî pîs bikim di dihêna te lê ye ku ez zêde zêde behsa partiya te dikim û serokê te yê siyasî dikim. Çima bi kuştinê tu min tehdîd dikî? Qatil û meqtul e Seyda ema însanê Misirman qatil û meqtul cema naçê Seyda eger Na na kafirê ku zimandirêjayê Îslamê bike heqê wî kuştina. Seyda eger êk bê tedayiyê li me bike nehêlî gerek Anî heq û hiqûqê me bin pê bike nehêlê em çi bikey ama tamam ziman dirêjaya İslamê dike. Seyda êkî Quran sotiye êkî ew dike em dikarîn şin şikiyatê lê bikeyn li her cihekî bê bêjin ev e li ser Ya tê kafira şikayetî kafir tê şikayetî kafirî bike. Ya dewletê Avrupa musadê dêt bê ku Quranê bişewtêna. Îdazê wî şikayetî ku dirê kim. Erê bes vija Seyda ema ji şikiyatê zêdetir. Muslimanek wî kafirî li kudê bibîne heqê wî kuştina. Xwedê Seyda nizane dibêjin qazî bê qaziyê şerîetî heta meselen ha niha jin jî nayêne kuştin Seyda. Seyda dibê yani meselen êk biçê jineka fahîşe bibînê ji fahîşekê dike. Ha tu nikarê min got erê tu nikarê çima jin tenê zilam jî bê pîrek jî bê. Zilamekî musliman pîrekeke me got çi? Ez behsa kafirtiyê dikim. Kafirê ku zimandirêjaya İslamê bike. Ka hêdî, ka misade bike. Ka hêdî, hêdî. Muslimanekî tu nikarê ceza bike. Muslimanekî dizî kir tu nikarê ceza bike. Ancak mehkema İslamê wî mehkeme bike û cezayê wî bidê da. Muslimanekî zilamekî musliman zinayê bike tu nikarî wî ceza bikê. Gereke dewleta îslamê wî ceza bike. Lê ez behsa ku kafirek zimandirêjaya îslamê dike û berê însana ji îslamê dizîvirênê ez behsa wî kafirê wilo dikim. Bila musliman bimênên hêviya heta ku dewleta îslamê çê bibe ji nû ew bibe. Çipkên seyda nê nê ew ew xudayê rêk nedaye. Zanî bê qazî şerîetî hedîs e seyda. Ya insanê ku zimandirêjaya îslamê bike. Eger bê seyda bê teedayiyê li min û te bike. Tamam. Em ê em ê extê ew bê teedayiyê bike em ê wê bikeyn eva em dişeyn. Eger ew şiya bila me bikujê em şehîdîn eger em şiyayn em mucahidîn. Belê lê ku eger bê teedayiyê li me bike seyda eger di mala xwe Ê ma tedayiya ji vê mestir çi heye ku berê însana berê însana ji dînî Allah Teala vegerêne ma ji vê tedayiyê mestir çi heye? Ê pa seyda di gereke gereke eger heger bê hema evê filmê tûç û rot û qot û ew çêdiken yanî divêtin Misilman Ya wan ne behsa va dikim tu çima vê Ya min behsa rot û mota nekiriye ez behsa diziyê û zinayê nakim. Ya ka hêdî Subhanallah. Tu çima vê û vê tevlî hevdû dikî? Min negotî te pîreka rût li kûdê dît, zilamekî zinakar li kûdê dît here wî ceza bike. Ez dibêjim musliman diziyê bikê tu destê wî jê nakê ancax mehkema îslamê jê bikê. Mijara me ne ev a. Me negotî te pîreka rût û tazî li kûdê dît here lêxe. Em ne wê dibêjin. Me negotiye te zilamekî Iraq te destê wî de dît Na na xebera bide te dînî. Ez behsa kafirî. Erê kafirê wilo kafirê go kafirê go zimandirêjaya îslamê bike şerê îslamê dike bi devê xwe. Xwedê seyda ew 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 gereke şikiyat bê şikiyat bê qazî bê seyda. Ez ê şikêrê şikayet bikim. Ê eger ne seyda tu bê le Seyda eger ne tu şikayeta xwe bikî li her hikmeteka bê. Eger ne Ya Muslimanekî çû ew kafir kuşt qetil jê tê. Ya Muslimanekî çû ew kuşt qetil jê tê. Na qetil jê nayê. A nabe bila herê bikujê lê got bikujê jî ez ê afir destê wî Seyda Abdullah Seyda Abdullah Na na ne wê. Ez bir de ne hevalê te. Ya tu çi bêjî bêje. Ez bir de ne hevalê te. Welgirtin ew mirove sicin dibê ew mirove serwîtê te kuştin zarê wî êtîm dibin ew ê wî êtîm dibê. Ya got karibê me negotiye Êma ke Deka vê meselê ez bigirim bes e. Bes e bes e. Lazim e dewleta İslamê hebe. Bes e bes e. Şer'î hebe. Min gotina xwe got. Min gotina xwe got ez hewl dibêjim. Ya îro kafir Bes e bes ez vê mijarê ez hewl Ya wazê heta êvarê ez ya xwe bêjim û te ya xwe bêjim ez ji vê nayê me xwarê. Seyda ez jî dibêjim ke xwe bide. Bes da goy xwe de birayê xwe Seyda ez jî. Tu wilo bêje ez ê wilo bêjim. Seyda gereke êkî xudan aîle bê, êk cihêl bî di vêrê de, êk sinêl bê. Seyda ew kesekê bêy serê xwe gorî serê xwe biçî êkî bikujê, ew diçîte di gorî qatil û meqtol de. Seyda gereke şikiyatê lê bike. Ji şikiyatê Şikayetê ji kê re bikim? Seyda her cihekê bê çinkî niha mehkeme serwer e. Her cihekî bê şikiyatê lê bike ew cihê tu di bin de Yahu kafir e kafir musadê dê kafirî ya. Seyda olîl emir heye olîl emir her cihekî olîl emir heye ema seyda nîne nîne serokê musliman e nîne serokê musliman e. De vê mijarê em ê girin. Ya vê mijarê bigire bigire. Bila bila seyda na na bigire. Goy xwe bide birayê xwe. Guro xwedê tu çi jî bêje ez ya xwe nayê me xwarê. Bila bila bila. Bes e vê mijarê em bigirin. Bila bila ema seyda niha Em me olîl emir hene. Eger olîl emir bêjê. Olîl emrê me nîne. Niha serokê me nîne. Gerek em îtaa bikin. Goy xwe bidê. Gerek em îtaa. Serokê me nîne. Wextê bêjê neçine nivêja cemaet em îtaa wan nakin em ê biçîn. Wextê bêjê jin bila mihecîbeyî neketê îtaa wan nake em ê ji bin îtaa wan derbikevîn. Lê ku eger eger emrê emrê nehiyê neketin ji me emrê gunehê neke em em dibin hikmetekê dayîne seyda qanûn gereke nebîte fewde. Îslam fewdê qebûl nake seyda niha cihêlek biçiyekî bikujî ew ê bête kuştin ew ê qisasa lê werbigirin ew ê sicin bê ew ê zaroyîn bîne êtîm zaroyî wî bê xudan bibin ema heger qaziyê şerîet hebê wê bibene mehkemê tu çi bû bo çî seyda gereke wî ewil car biqutin yan bisicin bike ne hema hema yekser rast bikujin tobe ji wî re heye seyda di şerî de tobe hebû. Tamam tamam. Tamam tamam. E deka bes ez vê mijarê ez ez hewl ser diştexilim. Yalla Seyda em ê biçîne hedîseka pêxemberî silavê Xwedê ser bin. Seyda ew ew dibêje xeleq Allahu Adem ala suretî sittone zîraa. Du qewl jê re hene Seyda. Êk dibêje êk dibêje Rebbil Alemîn li ser suretê xwe çêkiriye semî'en basîren dest daynê çav daynê ev tişte daynê wekû rehm dayê. Wek axiftin dayê dibêje wek ku soretê xwe çunkî ji ewsafê xwe fître kiriye di însanî de. Êkê dîtir heye dibêje nexêr her li ser soretê Adem eleyhîsselam çêkiriye ku bi wî soretî, bi wî emrî, bi wî wî tolî hey. Seyda tu kîşkê dibêjî dirist e? Ya mana got bê Allah Teala Adem li ser suretê xwe çêkiriye haşa mana wê nego yanî suretekî Allah Teala heye profîlekî wî şeklekî Allah Teala heye. Seyda wekî guhlê boy. Mana wê na yanî. Belê. Ya û êdî ewa ku li ser suretê xwe çêkiriye bi çi manaya em wê dê nizanin. Ama Seyda du qewl hene. Êk ji her dua dirust e. Seyda sehkê ewê dibêjê li ser soretê xwe Seyda Hey ne şekle şeklê Allah Teala nîne. Na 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 şeklê Allah Teala nîne. Şey Seyda bes dibêjin Rabbil Alemîn sem heye, axiftin heye, dîtin heye, rehm heye, merdînî heye, ev tişte tê de hene ji bo xwe çêkiriye lê ji ber hindê kiriye xelîfê erdî kiriye xelîfê weleqed kerremna benî Adem. Seyda êk cumhurê mezinê ulema a dibêjin li ser suretê Adem bi xwe çêkiriye ne ku zarokek bûye di rehmekî de û ji dayik bûye û zarokek bûye û cihêl bûye nexêr hema her li ser wî suretî çêkiriye evê ku hey û şêz zîra bû yanî bi me'na Seyda hema her bi wî tolî bi wî suretî çêkiriye evê hey Dive we dibêjin yanî ne hema çêkiriye. Ez nizanim wala li ser vê hedîsê min neçû şîrova wê min lêkolîn nekiriye. Mana vê hedîsê ez nizanim lêkolîn min ser nekiriye. Belê Seyda înî cailun fîl erdî xelîfetun dibêje ez ê xelîfekî ji erdî re çêkim. Xelîfeten. Xelîfeten fîl erdî belê ez dibêje ez ê xelîfekî çêkem li ser erdî. Yani yani sehkî ewsaf Rebbil Alemîn sifet hene. Semî'e Basîre, Yedullahî yanî her tiştek gorî ebo ji bi xwe çêkirîne Rebbil Alemîn. Însan ji bi xwe xelqiyet kiriye. Weleqed kerremna benî Adem. Seyda ev ji bê ew qewlek he dibêjin Rebbil Alemîn ji bi xwe çêkirîne ji bo biheşta xwe ji bikete xelîfê erdê xwe yê biheşta xwe ji ber wê rê holo çêkirîne da hest hebê da xweşî hebê bê da ewîdî hebê ema da rober û kevir ku gelek tiştê dî çêkirîne belê ne ser soretê xwe seyda gelek heywan hene ne ser soretê xwe ema en'am in bo me dar hene gelek tiştê dî hene lê ku însan dibêjî li ser soretê xwe çêkiriye çunkî kirîne xelîfê di vî erdî. Rebbil Alemîn tête cem wa, xwe nîşa dide. Yanî divê hestek hebê ku îhsasê bi Rebbil Alemîn bike. Ji ber hindê ji baştirîn tişt însan çêkiriye. Û qewlekê dîtir jî dibêjin ku çunkî Adem eleyhîsselam ne ji dayik bûye û ne zarokek bûye û ne hema cihêl bûye û mezin bûye. Nexêr, hema bi wî emrî, bi wî şêweyî daye wê dayî. Belê. Rast e. Belê. Çünkü Seyda di Kur'anê jî de diborî. Di Kur'anê jî de diborî Seyda ev e ha. Belê. Xwedê ez niha baş nizanim. Ka ez ê a vê ayetê bixwînim. Ya. Suretê Muhammed ayeta duwazdeha. Ka Seyda begê qertmînî ser bêxe. Wala go werê ez dixwazim go werê Mekê qertmînê min Seîd bê bila werê mezena. Suretê Muhammed ayeta 12. Bi inna Allah yudkhilu lezine amenu ve amilu salihati cennatin. Allah Teala Vanê ku îman anîn û emelê salih kirine, mezê îman. Li hemû deverê dibê îman. Baweriya bi Allah Teala û emelê salih. Ka seyda şeytanek cennatin wan bax û baxçeyê ku. Bê zehmet şeytanek vêrê de derbê xe û ibn ibn şingarê kîşke. Bawer bike ew ji îblîs xirabtir e, ew ji şeytanî xirabtir e. Her cihê her cihê misilman lê bin ew têtin şerê wa dike. Ew ji îblîs gelek xirabtir e. Wî blok bike seyda. Kafir cê wî kafirî cehennemê. Cê kafira cehennemê ye. Belê. Ka ez ê ez ê niha cewaba wî kafirî bidim. Ji xwe va ayet behsa kafira dike. Ya her ayeta Quranê. Her ayeta Quranê tê de behsa misilmana heye û behsa kafira tê de heye. Mizgîniyê dê misilmana û mizgîniya tirsa û mizgîniya cenetê dê misilmana û tirsa cehenemê dê kafira. Mezina. Ayet çi dibêjî? Mezina ayeta 12. Dibê inna Allah muhakkak Allah Teala yudkhilu lezine amenu ve amilu salihati cennatin. Ê ku îman anîn û emelê salih kirine Allah Teala watê xî baxçena ku tecrî min tehtiha enhar. Wan cennetê ku di binê wan re çem diherikin. Allah Teala vat yê ku îman anîn amel salih kirin dikê baxça de. Baxçê ku di binê wan re çem diherikin. Lê wellezîne keferû avanê ku kafir in yanî kitaba wî qebûl nakin, pêxemberê wî qebûl nakin yetemetteûne ji xwe re keyf û zewqa xwe dimêzênin ve yekulûne û dixwin û divexwin kema tekulul en'amu weke ku dewar dixwin. Bê dewar çilo dixwin û divexwin ev kafir jî dixwin û divexwin. Eynî weke dewar e. Wan naru meswen lehum û agir jî cihê wa ye. Mexelgeha wa ye. Mesela Allah Teala vê de bê kafir weke dewar, weke heywane dixwin û divexwin û li kêfa xwe dimêzên. Kêfa xwe dimêzên li vê dinyayê. Û weke dewara dixwin û divexwin û agir jî cihê wa ye. Roja qiyametê cihê wa agir. Eva vê ayeta Qur'anê em bibêjin. Gel eblîs tê dane, gel eblîs tê dane ha. Xira blok bike, eva şeytana, eva cihê şeytan girtiye, he xebera dane dînê İslamê. Bele bele bele, em ê wa kafira, em ê berê wa kafira, em ê berê wa kafira. İnşallah, inşallah. Em ê berê wa kafira dime cehennem. Ye hezek lê Berê kafira her bijî cehennem. Seyda inşallah hezek îro ke li Ewropayê bidet em giş biçîne ber singê Rabbil Alemin da hingzîka heqê xwe werbigirin. İnşallah îro ke Rosî Rosî li gişt Ewropayê topa topbaran bike bi kemyayê dayê şeytanê wekî hewe xir bêne ber heq û hesabê. Wê xwe teala bela xwe bidê va kafira. Ha inşallah. Nêzîk e nêzîk e di zeman. Pêk ve biçîne ber heq û hesabê. Em ê wê rojê bînin gelî şeytana. Em ê wê rojê hewe bînin wextê çavê hewe dikevne bin pêt hewe. Eger Rebbil Alemîn derfetê bide te me em ê ne'leta li wê Di nêzîk de wê wê Xwedê Teala va dewletê Avrupayê va dewletê Avrupayê welatê Mislimanan xira kirin bi sîlahê xwe bi her hewayê xwe va bi sîlahê xwe welatê me xira kirin. Tabii ev cezayê me bû Allah Teala em bi destê va kafira ceza kirin. Lê wê Xwedê Teala Di nêzîk de heqê vêya ku welatê me xira kirin û zarokê me, mezin mêzin zarokê Sûrî, miletê Sûrî hemû di binê konê de ne. Baran tê, lehî tê, konê wa di bin heriyê de ne, zarokê wa pêxwas di nav wê heriyê de diçin û tên. Ya û dev ji agir magir berda. Yanî xwezî hema cilê wa ziwa bana, bila cilê wa ziwa min babo bila agir nebin. Bila agir nebana. Bila agir tune bî. Hema bila cilkê wa ziwa bana. Xwedê Teala heqê van zarokê mezlûm tamam ê me mezin a sûcê me hebû me dev ji Quranê qera Allah Teala bi kafir musalatî ser serê me kirin. Lê kaydî van zarokê bêguneh. Ev zarokê bêguneh. Xwedê Teala heqê va zaroka ji Ewropa re nahêlê. Bê wa çi anî serê zarokê Muslimana, zarokê Sûrî, zarokê Afganistanê, zarokê Lîbyayê, zarokê Yemenê wê Xwedê Teala xirabtir ênê ser zarokê Ewropayê. Yanî heta hetayê ev Ewropa wê ne di xweşiyê de bê û ev kafirê Belê û ev kafirê go heş ev ev Muslimanê me yê go heş kafira dikin û û dibê kafira qencin wê Xwedê Teala wa jî kê hevalê wa xirabtir ênê serê wa jî. Seydam Suretul Waqi'e bixwîn da dilê wa bişewitê. Da dilê wa bişewitê. Belê baş em ê bixwîn. Ka Umudumsun te qemer şiyandiye ez qebûl bikim an bê. Baş e Umudumsun kerem ke te qemer şiyandiye ez qebûl dikim. Tu hez bikey Seyda em ê Suretul Waqi'e bixwînîn û şilove bikeyn da dil û hinavê tu wa bişewitê. Ma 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 gunhê zarokê ma gunhê zarokê Sûrî gunhê zarokê Muslimana çi bû? Ya Rabbi bê wa çi êş daya Muslimana te eynî êşê bide bêne serê wa kafira jî. Ya Rabbi Tawala internet qut bû. Heye deng heye Seyda hat. Deng tê. Tê tê Seyda niha deng tê. Bê wa çi anî serê wa Serê Muslimana Allah Teala xirabtir beyne serê va kafira jî. Van zarokê me yetîm hiştin. Va Rabbî zarokê va kafira jî yetîm bimênê. Va zarokê me ana dibin zarokê Muslimana di nav kona de ne lehî didê binê konê wa ya Rabbî tu wilo bênê serê wa û zarokê wa jî. Bê wa çi aniye serê Muslimana ya Rabbî tu xirabtir bênê serê wa kafira jî. û wê were serê wa jî. Li Ewropayê dizanê bê çiqa zarokê multeciya. Ê vanê gul tîca dikin bê çiqa zarokê wa windane. Hema li Almanya tenê nêzîka 3000 zarokê di van kampa de Êkê Kurd Seyda Di van kampa de zarokê wan windane nizanim bi ku ve çûne. Seyda êkê Kurd dî zarokê wan windane. Zahire ye kiça wî kiça wî 20 salî hatiye kuştin. Êkê Ereb zivriye dîn bûye êkê Êzdî zivriye xwe kuştiye. Her êkî xwe xwe tiştek kiriye. Hemî qewmiyet ha. Belê. Ya Avrupa Avrupa ji xwe welatê me xira kir. Tamam. Îdî derî li vê dê li wat vekê malum e îşçî ji ware lazim in. Îşçî ji ware lazim in lomanê multeciya qebûl dike. Lê belê gelek zarokê Muslimana di va kampa de windane ha. Farza eşkere nake. Gelek zarokê Muslimana di va kampa de winda bûyne û dewlet ji xwe Serê xwe pê neşên. Hemû dewletê Ewropa. Hema li Almanya tenê nêzîka 3000 zarok winda ne. Di va kampa de. Belê. Esselamu aleykum. Begê Xirtmînî. Aleykum esselam. Serçava kêkê Begê Xirtmînî. Aleykum Xêratî. selam. Ezîz hûn her du çawa ne baş înşallah. Aleykum selam. Serçava Begê Qertmînî. Xêratî pismam. Ê ji we razî bê rehmet. Ahnen sabe serçava re ehlen ve sehlen. Me bêriya dengê sêda kiribû maşallah. Wextê got te dît carna bihar nayê. Baran tê dû re tavik derdikeve û çûk derdikevine meydana. Ma got seyda tê ser weşanê şeytanok cih de xwe dine dorê wa. Ha ha Ha. Di deqa wextê we heye tişkî bêjim ji bonî cemaet. Kerem ke. Serçava ehlen ve sehlen. Gelî bira Ah kem kem. ew kesê got bê em misilmanê mala xwe û me heyş tişkî nîne ma me çi jê ye. Û ev got em bêjina bira biratiya me qebûl nakin. Em bê heval hevaltiya me bi xayîntî qul dikin. Em bê em welatiyê hevdu ev bi gelê me êzidî gotêne ser vê weşanê heqaretê li dînê me li pêxemberê me û seydayê me dikin. Yaw em weşana hêvî û rica ji we dikin em bê bê edebê xwe derûnûn nakin. Yaw niha îro ev TikTok ji me re weke camîk ye. Seydak li vê dê nehatiye weşana we. Em mêvanê wî ne. Dengê min tê wa? Alo Seyda. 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 Seyda dengê min tê? Yayın dolmuş be ya. Tê ya na? Heyra gelî temaşevana destê xwe li vê şaşê bixin da program dolmîş nebê. Ez dixwazim tişkî jor bêjim. Nîza gotinekê dike dîm hatin gotin nehatine gotin. Yanî em çine ser layfê dî hûn têr heqaretê li me dikin. Seydaka we'za li me dikin. Em misliman xwe bi xwe civata xwe dikin keko. Yanî çi hûn tên fitnê dikin. Got em bersiva we jî din hûn me dixine DAIŞ. Yaw çima hûn me tehrîk dikin keko. Ew misilmanê razahî li mala xwe êdî neman. Hew qîma me wilo ji we û vê bêedebiyê û bêexlaqiyê we tên. Em ê bi rengê we û bi şiklê we mucadelê bo rekin vêca bes e. Ya hûn dawa çi dikin yanî? Her bela xwe li cûha bixin, mesîhiya bixin, hinke dî bixin. Hûn di nav me de ne, welatiyê me ne, em di eynî gundî de ne. Bê çiqa min rêz û hurmetê ji we re digirin. Em hêvî dikin ku hûn jî rêz û hurmetê ji me re bigirin. Bes e va mel'ûniyê xwe bikişîne koşekê, vê fitna ha deyne derekê. Lê ew ê ku mislimanê me razayê ku li mala xwe xwe razandî lê ez mislimanê mala xwe vê yeqîn bike ji te re jî nema wilo diqedihê. Ya hûn ti tiştî nekin dilê xwe buxzê bikin. Hûn ti tiştî nekin were ser vê ekrana ha heme destxweşîkê bidine seyda. Êdî bes e ji we re. Silav û hurmetê min ji we re Seyda Mizûrî çi ku dê? Xuyanakê. Ez dengê te kêm tê sêda û yayîn dolmîş dibî. Dengê te jî carna qut e. Ka hêdî çima wilo ya? Dengê min kêm e. Xwedê sêda dengê te ez carna ji binî nakim. Dida dengê min hat nehat ez nizanim. A dengê te tê dengê te tê. Dengê te xweş tê. Dengê te Telefona tê. tê. Allah zanim ez bê telefona ne. Telefon sincirî divê ku ji wê bê. Telefon telefon sincirî Ê wala nexweş telefonê seyda. divê ku ji telefonan bê. Dengê te qut bê û tê, qut bê û tê. Nav telefon sincirî Belê dizanê çima êrîşî İslamê dikin ji bo ku dîn İslamê heq e. Ew dînê dî batil e. Ji xwe hemû yek in. Yani kafirtî hemû yek millet e. Kafir hemû yek in. Îdî hemû êrîşî İslamê dikin. Yani li hember kafirê İslam heye. Kafir êrîşî ser kafirî nake. Ê hemû yek in di kafirtiyê de dibine yek. Navê wî fillah bê, Yehûdî bê, Êzîdî, Mecûsî bê, çi bê bila bê hemû yek in. Îdî hemû bi hev re reqîbê wan İslam e. Reqîbê hemû İslam e. Reqîbê kafirtiyê İslam e. Îdî li wanê êrîşî İslamê dikin. Weşan telefon zaf zincirî bawer ke ez ê bigirim. Seyda bi Xwedê tu tişt ji hevdu fêhm nabî. Bigirim jî. Erê ne telefon zincirî aha niha destê min jê dişewitî. Destê min ji telefonê dişewitî. Ez karim bigirim jî.